أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Gelî temaşevanên hêja bi qedr û qîmet. Xwedayê Teala ji we razî be. Xwedayê Teala şê we li hev bîne. Xwedayê Teala huzûrê teke mala we, sihetê teke canê we, bereketê teke malê we. Xwedayê Teala li axîretê we teke cennetê, li cennetê jî we teke cînarê Hezretî Resûlullah aleyhissalatu vesselam. Belê temaşewana li dinyayê meriv eger ji dewlet kere dewletekî yaxud meriv ji em bijî îro em Tirkiyê jiyan dike em ji wîlayetekî her wîlayetekî em diçin li tesîsekî disekinin. Tesîsa bîndandinê ku dibên dînlenme tesîsî yaxud termînal mesela a binê wa dibe yolcuyê ku tên ew yolcuyê ku diçin. Ewra ewra dibe yolcuyê ku tên abra jî abiyalî jî yolcuyê ku diçin. Îja em tên birê eger saetî nîv saet em li birê bîna xwe didin em tekrar diçin ciyê xwe. Yani ciyê me yê esas ne ev der e. Îja gelî temaşevana em ê şêx bidin serê xwe. Em hatine vê dinyayê, vê dinyayê ciyê me ciyê me ebedî nîne. Ev ya tesîsa axîretê ye. Tesîsa eger li vê derê çawa li welat ê bilêta wî hebe, otobesa xwe sawar dibe lê dibe diçe, tamam. Ama ku bilêta wî tune be, kurê paşa be jî kurê kî be, ew li wir mîne wê li wir razê birçî tî filan nikare re. Ama êk bilêta wî hebe wê here. Îca em jî ev der tesîsa ev dinya tesîsa axiretê ye. Em li vê derê bilêta axiretê çêkin. Bilêta axiretê çi ye? Bilêta axiretê pere derbas nabe. Limêj e, rojî ye, hec e, zekat e, rastî ye, ji dê bava re hurmet e, ji cînara re hurmet e, feqîra re, ji yetîma re vesaîre vesaîre. Em bi vê em bi vê dinyayê neyên xapandinê. Rast e li vê dinya xwarin heye, li vê dinya kêf heye, her çeşit meyve û sebze û filan û diyare heye. Ama ev der ev der tesîsa axîretê ka min nere ka bavê me li kurê ye, ka kalê me li kurê ye, ka diya me li kurê ye, ka gundiyê me, halê heciyê, xatiya Fatima, zam kî filan ka vana tev çû ku derê tev derbasî axîretê. Ne wisa ha me wan bir me wan xist mezel me xwelî a ber ser wê me jî wellahî wê me jî bibin têxin mezel eger bi nesîbê me bibe bi kefen nesîbê me bibe xwedî nesîbê me bibe em dibe ku em bi behrê de bifesin herin dibe ku em tiyarê bikin perçe perçe bin dibe ku çolekî heywanekî me bixwe ama dîsa em ê herin wê dinyayê. Îca em ê şêx bidin serê xwe û gelî temaşevana em ji bo axiretê biletekî saxlam em bisînin. Hûn te bimînin xêr û xweşê de hûn temam emanetî xwe de bin.